Îmanê me yê zeîf e diye îman li ba me pera nakêye, îman me çê nakêye, îman me nêzîkê hevdin nakêye, îman me dûre qûl heqiyê nadêye. Çima di îmanê me de noqsaniye pir in? Kurm ketine îmanê me, îmanê me çirmîş bûye, îmanê me zeîf bûye, îmanê me bes bûye serî zimên e. Pêxember aleyhî selatu weselam li bajarê Mekkê Di nav mal û meriyê xwe de de'wa pêxembertiyê kir. Mal û meriyê xwe ji pêxember aleyhî selam re bûne dijmin. Resûlê Ekrem apê xwe de'wete ser îmanê dike, xaltiyê xwe de'wete ser îmanê dike, di nav mal û meriyê xwe de ye. Kokê miletê muşrîkê Mekkê digeyînê Hezretî Îsmaîl aleyhî selam. Ku heya xwe digeyîne Îsmaîl aleyhî selam giye ji bavekî ne. Di nav atekî de pêxember aleyhî selam de'wa pêxemberlixiyê kir ama di nav wî ateyî de pirrek meriyê pêxember aleyhî selam guhê xwe nedane de'wetê pişta xwe dane dînê Xwedê. Deh sal in pêxember aleyhî selam li bajarê Mekkê de'wa pêxemberlixiyê dike. Xweda ezze we celle pişta pêxemberê me yê tewre quwetliye mezin, Hezretî Xetîce jê stan. Hezretî Xetîce li tenişê Pêxember aleyhî selam hemberî hezar peyayî bû. Jineke zengîn bû, pîra Pêxember aleyhî selam bû, şorê xwe pere dikir di nav muşrikê Mekkê de û îman bi mêrê xwe Hezretî Muhammed kiribû. Di sala pêxemberlixiyê deha de pîra xwe Hezretî Xetîce wefat kir. Hema sê çar pênc riya dûyî wefatê Hezretî Xetîce, Apê xwe Ebû Talib bavê Hezretî Elî jî wefat kir. Ku apê xwe wefat kir, bi mirinê apê xwe carekê şewitî Pêxember aleyhîsselam bê îman wefat kir, careke din bê îmanî wî şewitî Pêxember aleyhîsselam. Yanî meri bi mirinê yekî bişewitî ya jî bi axîretê wî bişewitî. Resûlê Ekrem hem bi mirinê apê xwe dişewitê, hem bi axîretê apî xwe dişewitê. Apê semede nefsê, semede lomê mal û meriya îman bi biraziyê xwe Hezretî Muhammed nekirû. Li pişt biraziyê xwe quweteke mezin bû. Gotû ya Muhammed heya nefesa dawî ez li pê te me. Û yekî destî xwe rake ser te rakiriye ser min e. Ama min dawete îmanê meke. Min meke benîştê devî jinê mekê. Bira newêjin Ebû Talib di îxtiyariyê de tirsiya çû serê dînê birazê xwe Muhammed. Ez wekî din bi malî xwe, quwetê xwe, bi her tiştî xwe destegê te me li pişt te me. Ama îmanê ji min mexwaze. Bê îman wefat kir. Pêxember aleyhîselam pir ser şewitî. Ê got va mal û meriyê min xudanlixiyê li dînê Îslamê nakine. Destî xwe li ser min ra nayrine. Hinek mal û meriyê xwe yê di hene. Resûlê Ekrem ku hîn bewikek bû, semedê ku şîr vexwe, diya xwe Amînê şandibû gundê Helîma Se'dî, gundê Se'd. Çûbû ba Helîmê, çar pênc sala li cem Helîmê mabû. Xalanê xwe yê şîr li bajarê Taîfê rûdinine. Taîf di wê dewrê de hemberê bajarê Mekkê ye, amacî bajarê Mekkê ye. Ku Mekke çi ye se, Taîf jî tiştekî nolê Mekkê ye. Bi quwetê xwe, bi siyasetê xwe qasî Mekkê ye. Ez herim li wê derê jî mal û meriyê min hene. Taîfê, ez wa xalanê xwe dawete îmanê kim. Bi teve şexsekî tenê ji bajarê Mekkê derket, devî dernigê xwe hilmala, tam deh riya rê meşiya, xwe gehîştande Taîfê. Bi teve Zeydê kurê Xarîse çû cem xalanê xwe, li ba xalanê xwe rûnişt, wana dawete îmanê dike. Ku wana dawete îmanê kirin, xalê xwe yê rûreş e, qelbê xwe yê hatî morkirin, te'nê xwe bi Pêxember aleyhîsselam kirin. Got ya Muhammed, ma Xwedê xênceyî te bi mêr nedîn, xênceyî te di nav Mekkê de ma peya tinewin Xwedê tu kirî pêxember. Ma yekî ji te zengîntir tinew tu kirî pêxember. Ma yekî soyî xwe ji te quwettir tinew tu kirî pêxember. Te'nê xwe pê kirin, ma Xwedê peya nedîn tu kirî pêxember. Şerefê pêxember eleyhîsselam kirine bin niga. Ew pêxembera pêxemberekî werge. Binêrin em ji Quranê re diwine mîvan ku Xweda Ezze we Celle ku qale kîjan pêxemberî dikê se navî wî pêxemberî hildidê. Rabbil Alemîn Subhanehu we Teala ku xîtabe Adem eleyhîsselam dikê diwê ya Adem, ku xîtabe Mûsa eleyhîsselam dikê ya Mûsa, ku xîtabe Nûh eleyhîsselam dikê ya Nûh dibêjê, ku xîtabe Îbrahîm eleyhîsselam dikê ya Îbrahîm diwê. Pekî em ji Qur'anê re dibine mîvan. Tu cara Xweda Ezze we Celle wextê xîtabe pêxemberê me Hezretî Muhammed kirî, tu cara navê pêxember aleyhî selam hil dayê? Na, hil nedayê. Rabbil Alemîn Ezze we Celle ji Muhammed aleyhî selam re ku xîtab dike, navê ya Muhammed sallallahu aleyhî we sellem çi dibêje? Ya eyyuhen nebî, ya eyyuhen nebî dibê. Xweda Ezze we Celle navî pêxemberî xwe nayînê ser zimanê xwe. Wiqasî li ba Rebbil Alemîn Ezze we Celle ew pêxemberayî qîmetî ye. Li cennetê berê navê Xwedê hatiye yazikirine. Li pê navê Rebbil Alemîn Ezze we Celle navê Hezretî Muhammed hatiye yazikirine. Pêxemberekî wiqasî mezin e, Xweda Ezze we Celle ku qale wî pêxemberî dike, Estaizu billah, Ve ma erselnake illa rahmete lil alemîn, Ey Muhammed, min tu ji vê alemê re şandî ku bira tu biwî rehmet, ey Muhammed. Xwedê qêmîşe pêxemberê xwe nake, navê wî hildê, bi navê wî xîtabe wî kê, va zalim kurê zalima, Te'nê xwe bi Hebîbê Xweda Muhammed aleyhî selam dikine, di wê ma Xwedê xêncey te peya nedîn, Xwedê xêncey te zelam nedîn, mêr nedîn, te dişîne te dikê pêxembere. Şerefa Resûlê Ekrem kirine bin niga, pêxember aleyhî selam der nekir, deng nekir. Ji wê derê derket, qapi qapi digeriye, dehriya li Taîfê ma. Qapi qapi digeriye, wana dawete îmanê dikiye, werin ji îmanê re xudanlixiyê bikin. Werin bi şerefê îmanê muşerref biwin, dawete îmanê dike, ama deri li rûyê Pêxember aleyhîsselam têne girtine. Dehriya li Taîfê ma, dehriya ehlê Taîfê dawete îmanê kir, ji dehhezara însan yekî tenê îman bi Pêxember aleyhîsselam nekir. Çiqasî durumeke zor e hele bifikirin, ez hîro xoce kim mesele, gundê Gonîgê digerime, Yaw bira hema bes şexsek werê nimêye diwêjime ama viqasî ez digerime ban dikime yek nêye ser nefsê xwe bêjim çiqasî nefsê min e li erdê kevê ez ê bêşim ê li wê derê pêxemberekey çiye ber nigê xalanê xwe wana dawete dînê Xwedê dike û sedî sedê dînekî heq e dawete riya cennetê dike ama te'nê xwe radiwine serva bi Hezretî Muhammed dikine. Çiqasî durumeke zor e. Nifir li wana tiya nekir, qapi qapi geriya, got dehriya qapi qapi geriya, wa zalimana got ku wanî nawê, Muhammed dest ji me ber nadê. Rawûn ew zariyê xwe yê serserî kevir kirine nav destê zariya, ew zariyê got tiştekî nizanin. Got herne wê hêlê rê vê hêlê rê, got Muhammed di ziqaxê de meşiya, bidine ber kevira. Got çiqasa dînê Taîfê hene. Zariyê xwe yê serseri hene, kevir kirine dest xwe, hêviya Hezretî Muhammed in. Resûlê Ekrem ku di ziqaxê de meşiya, dane ber kevira, ma Zeydê kurê Xarîse dê lê kevir xwe bedenê Pêxember aleyhîsselam geyne. Zeyde xwe hezar parçeyî bike, ama nê lê kevirek li bedenê mibarek kevê. Werga bi revî revî ji bajarê Taîfê derketin, ama yek kevir li Resûlê Ekrem jî ketine, xûna Pêxember aleyhîsselam jî rijiyay. Xwe avêtine bin siyê darekê. Cebraîl eleyhîsselam xwe gehîştandê kê, Ya Resûlallah Resûlê îns û cin, Xweda Ezze we Celle got ji hebîbê min pirs bike, heger bixwazê ez ê va çiyana li ser wan de biqulipînim, wana tev helaq bikime, yekî ji wan nêlim. Got min qewmê Nûh eleyhîsselam çito kokê wan kola, çito ewana ji rûyê erdê rêj kirin, ez ê Taîfê jî ji rûyê erdê rêj kime. Bes bi kelîmeke zimanî te dinêrê ya Resûlallah, bes tu bixwaze bira Xweda Ezze we Celle wana tarûmar bikê, bi erdê re dûz bikê. Pêxember aleyhîsselam got, Nexê na, Xweda Ezze we Celle ez kirime rehmet ji alemê re, ez semede wan xezebê naxwazim, ez semede wana tu kesa xezebê naxwazim. Got, Peya ji van derê nekevin, Belkî ji zariyê van peya derkevin. Ku ji zariyê van peya dernekevin, belkî ji torinê van peya derkevin. Xezeb semede wana nexwest Pêxember aleyhîsselam. Em jî ummeta wî pêxemberî ne newerge. Hîro em hatine nimiya înê ye. Em guhdariya vê xutbê dikine. Em diwên xandinê xutbê ferz e. Meriv guhê bidê ser ferz e. Riyê înê herê camiyê ferz e. Riyê înê riyeke mibarek e. Riyê înê melayîket têne ser rûyê erdê, bi teve misilmanan melayîket di camiyê de bi misilmanan re darine secdê. Riyeke viqasî mibarek e. Pekî nimiyê înê em ji kê ho bûn? Kê em ho kirine nimî înê? Em pênc wextan nimê dikin. Kê em ho kirine pênc wextan nimê? Em salê mehekê sax bi rojê derbas dikin. Kê em ho kirine rojiyê? Ma ne em ji Pêxember eleyhî selam ho bûn ne werge. Ma ne em vê nimiyê, îbadetê, taetê, ehlêq em ji Pêxember eleyhî selam ho bûn. Werin em tiştekî din ji Pêxember eleyhî selam ho bûn. Sadece ku nimê tenê em ji Pêxemberê xwe ho bûne se, em kêm ho bûne kêm. Pêxember eleyhî selam bes nimê tenê rawere me nakê. Resûlê Ekrem tiştekî dijî rawere me dikê. De werin em hîdo werne ser vê royê, em werne ser xwe. Hîro bavê me yek e, diya me yek e, ji bavo de mîrate mayê, Xwedê gunê bavo jî af bike, za tu gova çi belayê se gî bela bavoyê, bavo sedonima erd ji min û sê birê min re terikandiye, ama heqî qîzekê nedayê ke mesela me nevayê wê derbas kin. Temam, sedonim erdî me hey, hîro em birane çar birane erdê xwe li hev pare vedikine, semede bihostekê, semede bihostekê ne pir zêde ha. Semede deh kok dar em çi dikine, nifirê nemayî em ji hevdi ra dikine. Guj dest me werê em ê kokê hevdi bikolin, em zariyê birayî xwe yî qundaxê de dahî sax nêlin. Guj dest me werê se. Viqasî nifirê mezin em ji birayî xwe yî misilman ra dikine. Em hîro cîranê hev in. Gu çito bîye se hinekî, hinekî sênca wî sûra wî ketiye sûrê min e. Bihoseke min, metreke min li ser wî de çi ye? Ku ez hîro pê kanim, ez ê wî bifetisînim. Ez nawêjim, em royê pênc wexta tev li camiyê darine secdê ye. Em tev rûyê înê li huzûra Rebbê alemê disekinin e. Em birayê hev in. Em ummeta Hezretî Muhammed in. Eniyê me herdiya jî secdê diwinê ye. Va tiştana nêne bîriyê me. Hecê me kirî nê bîrê me. Nimiyê me kirî nê bîrê me. Çi tê bîrê me? Riyê şeytan eleyhî lane ji me re çixîz kirî, ew riya tê bîrê me. Guj dest me werê se em ê birayê xwe yê misilman, semede bihostek erd, semede du qurş pere, semede du şûrê tel, di tasek av da em ê bifetisînin. Mane em ummeta Hezretî Muhammed in, kerem kin binêrin, qewm ne qewmê misilmanay, qewmê muşrîkay, heqaretê nemayî ji şexsê Pêxember eleyhî selam ra dikine. Bes bi kelîmeke Resûlê Ekrem dinêrê. Got bêje ya Rabbî tu belavan ji destê van bidê ki Xweda Ezze we Celle got çito koka qewmê Nûh eleyhî selam ji tarîxê dinê sirmîş kir rakir dikê kokê qewmê Taîfê jî bikolêye rakêye. Resûlê Ekrem got na, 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 na got, got ji vana peya dernekevê belkî ji zarî van derkevê. Temam, hîro got tu qale birayê xwe dikî, tu qale cîranê xwe dikî, tu diwêyî got va birayê min, meri diwê qey ne ji bav û diyê min e. Peya ji vî derê nakevê. Ê temam peya ji wî derê nakevê, qey ne biraziyê te hene. Belkî ji biraziyê te peya derkevê. Ji biraziyê te derê neketin belkî ji torinê wan derkevin. Hele îmanê deyne hêlekê qey ne xûnê winê hevin. Ama berî xûnê gereke em qîmetê îmanê zaniwin. Ama îmanê me yê zeîf e diye îman li ba me pera nakêye. Îman me çê nakêye. Îman me nêzîke hevdin nakêye. Îman me dûre qûl heqiyê nadêye. Çima di îmanê me de noqsaniye pir in? Kurm ketine îmanê me. Îmanê me çirmîş bîye. Îmanê me zeîf bîye. Îmanê me bes bîye serî zimên e. Binêrin niha viqasî ez qale îmanê dikime. Li ser vê îmanê xwe bêjim. Viqasa ayet tê xwendin, viqasa hedîs û heyatê Pêxember eleyhî selam ji me re tê gotine. Pekî dilî me kî kê dicerifê ye? Em kî diwêjine ku ez niha ji vê camiyê derkevim, bes e ku heya niha min çi kiriye se? Yaşê min bû 60 bû 70 ku min niha bi cehalet, bi nezanbûn ku min çi nerindî kiriye se? Haşeyî vê cemaatê, dûre vê cemaatê ku min çi ehlaqsizî kiriye se? Vê saetê şûn va bes e. Ez dikê çekî dûzenekê bidime xwe, di mihiya malê dinê nekim. Ez niha dikê ji camiyê derkevim, vê hêlê jî merzel hey, vê hêlê jî merzel hey. Rehma Xwedê li miriyê cemaatê giya bê. Ber mêrzel re ez dikê derbas bûm. Li mêrzel da birê me yê raketîne, bavê me diyê me yê raketîne. Wana jî li ser vî erdî semede malî dinê dilê birê xwe şikênastin, dilê bav û diyê xwe şikênastin. Pekî ewana dikê li meydana mehşerê li huzûra Rebbê alemê dikê çito hesêw bidine û ewana hîro di vir de raketîne. Ez jî siweda dikê wir de rakevim. Ez ê xwe çê bikim. Va kelîmê Mele Salih gotinî înşeellah ê li ser nefsê min tesîrê bikê, faydê bikê. Dînê Îslamê bes ne pênc wext nimêne. Em ji Pêxember aleyhî selatu weselam nimî înê ho diwine rast e. Pênc wext nimê ho diwine rast e. Ama Pêxember aleyhî selam pêxemberê sebirê ye jî li qarşî heqaretê muşrîka, te'nê muşrîke ku bi şexsî wî dikinî, Resûlê Ekrem sebir dike, sebir dike û hewaleyî Xwedê dike, dengî xwe derê naxê, paşê dua dike, diwê Ya Rabbî li binisiyê darê, Xwediyê merhemetê tî, Ya Rabbî ê rehmê li însana li erd û ezmana dikê tî, Ya Rabbî ku min xeta kiriye se tu min av bikî. Ya Rabbî tu rehmê li min jî bikî. Ya Rabbî ez ji vî halî xwe yî razî me. Ku tu ji min razî se tu gazincê min tune ne ya Rabbî dibêje. Pêxember aleyhî selam di halekî werg de jî rizayî Xweda Ezze we Celle digerê. Ya Rabbî li gundê Gonîgê ku tu ji min razî se ez jî ji te razî me ya Rabbî min ne lazim e tiştekî. Bira şerefê min li ba te hewê, min ne lazim e şerefê ba benî Adem. Ku li ba te şerefa min hebê se, ya Rabbî ê tewrî baxtiyar ez im li ser rûyê erdê. Tu jî vî duayî kanî bikîye. Va şorana tu jî kanî ye bêjîye. Wellehî Îslam bes ne dînê îbadetê tenê ye. Îslam dînê heyatê ye û pêxemberê ku me pê îman kirî, Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam îbadetê tanê nîşan me nadêye rawere me nakêye. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam sebrê rawere me dikêye. Wextê ku bela musîbeteke kete qapiyê me em dikê çito li serê niga bisekinin, em dikê li hember wê belê mezin çito hereket bikin wê rawere me dikêye Pêxember aleyhî selam. Sebir rawere me kir û semede miletê Taîfê xezebê naxwaziye Pêxember aleyhîsselam. Pekî çi bû? Vegeriya hate bajarê Mekkê, sera zeman derwas bû. Deh sal sera derwas bûn, rokê miletê bajarê Taîfê bi teve çûk û mezina, bi teve kal û pîra, bi teve jin û mêra tev derketin, hatin li ber çongê Pêxember aleyhîsselam rûniştin. Qebîleke mezin e. Got, Ya Resûlallah, deh sala berê me qîmeta te nizanbû, me firseteke pir mezin ji nav destê xwe berda. Em dereng man ya Resûlallah. Tu me jî qebûl dikî ya qebûl nakî? Resûlê Ekrem eynî norê diyekê, rehmê wî li qarşî ummetê wî ê ji dayîka hîn zêdetir e. Hemêza xwe vekir, got, Werin kerem kin, win bi xêr hatin li serê dînê Xwedê. Û ew qewmê Taîfê tev hate serê dînê Îslamê. Ew zariyê ku deh sala berê kevirî kirinî destê xwe, ew zariyê serserî ye ku em di navê pelgê tarîxê de wextê dixwînin, em diwên ku peya ji va zariyana dernakevin. Wa zariyana şûr kirine destê xwe, fî sebîlîllah, di riya Xwedê de derketine cîhadê, pirekî wan jî bûne şehîd. Heger tu sebir bikî, şûnê nifira tu dua lê bikî, şûnê ku tu dikê jê biqeherî tu selamê Xwedê lê bidî, şûnê ku tu dikê piştê xwe bidêkî, tu destî xwe bidêkî, wellehî ê çê biwê, kesekî çê newê tune, bes semedê çê biwê, semedê xetê xwe fehm bikî, gerege tu jî gavekê ranî ber vê herî, bi zimanekî xweş qebehatê wî jê re bêjî. Ama kêmaya me yê pirî mezin e. Em diwêjin ku gova birayê min dikê herê cennetê ez e, ez narime wê cennetê. Ew cenneta bi min ne lazim e. Bira me her di neyê di cennetekê de win. Viqasî em ji hevdu tehemûl nakine. Ku em qale birayê xwe dikine, em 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 şîretekê li zariyê xwe dikine. Kurno, lawno, ku siweda ez mirim, va apî we yê heram, Bira Sweda nê serê cinazeyî min ha binêrin çiqasî nerindiyek e. Wellehî ez diwêjim ez nikam bêjim ez dicerifim e. Va kelîmana nêne ser zimanî min e. Ama kêmayeke viqasîye mezin heye maalesef ê va kelîmê viqasîye giran dikinî jî diwêjin em ummeta Hezretî Muhammed in pênc wexta jî nimê dikine. Xwedê nefsa min û nefsa we giya îslah bike, îflah bike, temelê ehlaqê me giya ehlaqê dînê Îslamê ke, ehlaqê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem ke înşeellah. Xwedê me ji şefaata Nebiyê Zîşan Muhammed aleyhî selatu we selam mehrûm neke. Xwedê riya mey înê mibarek bike, Xwedê nimiya mey înê qebûl bike înşeallah.